Ew rastiyek e. Ji bo wê jî ewqas asta kînê, ewqas asta hedefgirtina sivîlan, rojnamevanan, yanî ew kesê ku berê xwe didine bendavê îro li derdor wa dixê, li nava konvoy xistin ji bo ku insana bidine tirsandin esas ew ji ber ku bi dest dernakeve ku wê bendavê yanî dagir bike yan jî ji dest şervana bigire bi rengekî tirsonek li sivîla dide, li rojnamevana dide. Bo wê jî îro eger em şahidê herikîna hezaran însan ji bo bendava Tişrînê ne ew wê dide diyarkirin. Ew ew hevgirtin û yekîtiya ku hatiye avakirin di navbera xelkê vê herêmê û hêzên eskerî ê ku îro parastinê dike. Her du alî ji hev hêz digirin ku heta roja îro ew berxwedaniyeke ku rastî jî yanî ew pir û ew bendav kirine dîrokê de û ev berdewam e. Êrîş berdewam e rast e lê berxwedanî jî berdewam e û ya herî giring ew e.